وەک شانازیەکی ji pêşmergeyên qehreman re, xwînak û leşkerê roj di ber parastina xak û miletê Kurdistanê de bi merdî pêşkêş kir û birîndarên ku beşdarî di şerê rûbirûbûna dagîrkerên Kurdistanê de kirin, bi mêranî navê xwe di dîroka Kurdî de û mirovatiyê de tomar kirin. Rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, seredana hejmarek birîndarên leşkerê roj kir û cejna Remezanê li wan pîroz kir, ji nêzik ve rewşa wan û malbatên wan şopand. Bi amedebûna Hacî Kalo endamê Komîteya Navendî û berpirsê rêxistina roj ya PDKSê, bi beşdariya hejmarek ji endamên Encûmena Herêmiya PDKSê, şandek ji rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê, doh çarşemê pêncê meha şeşan di duwem roja cejna Remezana pîroz de seredana hejmarek birîndarên leşkerê roj kir û cejna Remezanê li wan û malbatên wan pîroz kir. Derbarê wê seredanê rûpela rêxistina roj ya PDKSê li ser zarê serkirdeyê PDKSê Hacî Kalo belav kir. Berpirsê rêxistina roj ya PDKSê tekez kir ku PDKSê herdem bi pêşmergeyan re ye û piştevanî û xizmeta wan dike û dê ji her xizmetekê ji bo dermankirina birîndaran re li gor karîna xwe amade û pêşkêş bike. PDKSê bi şanazî û bi serbilindayî li rola leşkerên roj û qurbaniyên wan dinirxîne û dê mil bi milê wan herdem jî nêzik ve rewşa wan û jiyana wan bişopîne. Kalo her wiha rola Doktor Mizgîn ku wek pêşmergeyekî bo mirovatî û Kurdistanê ku xwe ji bo dermankirina pêşmergeyên leşkerê roj bi biratî û bê berember xwebex kiriye û beşdariyê dike bilind nerxand. Di dawiya gera şanda rêxistina roj ya PDKSê de şandê ji hemî birîndar û malbatên wan re hêvî xwest ku cejna Remezanê bibe cejna şehî û xweşiyê li ser hemî pêşmergeyan bi taybet leşkerên roj û malbatên şehîd û birîndaran û soza berdewamiya kar û xizmetê ji bo leşkerên roj da. Bibûneya cejna Remezana pîroz, fermanda Mansûr Barzanî jî doh di heyama seredanekê di nava pêşmergeyên Kurdistanê de bibûneya cejna Remezanê seredana leşkerên roj li navçeya Ên Ewês ya Sinûrî kir û cejna pêşmergeyên roj pîroz kir. Pêşmergeyên leşkerê roj li navçeya Ên Ewês di heyama şerê heşda şeعبî û artêşa Iraqê de dastanek dîrokî tomar kirin û rê nedan heşda şeعبî xaka Kurdistanê diriya wê xalê de dagîr bike û kar û xebata xwe li sengerên şer parastina welêt de berdewam in.